Di gel rakirina qedexeya hatûçûyê li Herêma Kurdistana Iraqê cihên geştyarî hatine vekirin û xelkek bi rêjeka berçav qestkenê. Sereray aliyên peywendîdar hoşdarî dayne xelkî ku bêgîriyê bi rênmayên saxlemî bikin ji ber tirsa zêdebûna vayrosê koronayê lê zorbey kesan pêgîr nabin. Cihên geştyarî li bajarê Duhokê wekû caran nînin. Ji ber ku geştyarên biyanî qest nakenê, lewma Covid 19 bandora xwe li kertê geştyarî jî kiriye. Sebeb ew e ku dî men'ê tecawul ya rabûyo û hemî lazim e dîf ew diyê twa bikeno, kemada rakeno, destgurkê di xwe rakeno. Her wasanê me jî ku cewê xwe berdike ji mêj em dixanî ve piçekê guhorînek bihîte me jî. Helbet evê qedexa hatûçûnê yan jî vê men'a tecawulê kartêkirina xwe li her aliyekê kir. Çi geşt û gozar bin, çi jî ew cihê ku em lê kar dikin paşa Swêd in. Helbet hem ji layê darayî ve û hem jî ji layê men ku derûnî ve kartêkirineka nerênî li me hate kirin. Helbet kartêkirinê nerênî gelek bûn. Belê ku em neşên bijîn hemî jî nerênî bû. Teb'an pozatîf jî digel hebû. Wekî parastina giyanê hewlatiyan ku ew ji her tiştekê giringtir e bo me. Elî xurtekê Efrînî ye, mawê heft salan e, gulfiroş e li geliyê Duhokê. Aşiq û evîndar bi kiritwî ne û dahatê malbata Elî li ser karê wî yê rojane ye. Belê ev xurte jî boye qurbanê evê krîza darayî û koronayê kartêkirin li karê wî kiriye. Gavê korona hat Bi rastî tesîr kir li ser gula. Bes ê min bi xwe yanî yanî memîlê min hene. Yanî. Çend roja tu nehatiye vêrê te kar nekir? Wela teqrîben hemo sê heyva min kar nekirî. Belê. Û gelek xelkî yanî bi bîr yanî bîrê min kirî yanî bîrê şolê min kirî bîrê min kirî yanî xêr didin yanî ko Elî ko Elî ko Elî ko Elî. Duhok her ji kevn de ya navdar e bi cihên bi geştyarî ji başûr û naverasta Iraqê qesta evan cihan dikirin. Lê nokeb tenê kurên evî bajarî li cihên geştyarî dihêne dîtin. Ji ber hebûna vayrosê koronayê bajarê Duhokê wekû hemû bajarên Iraqê dergehên xwe girtîne. Ev çende jî bandoreka berçav li bazarê kertê geştyarî kiriye. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.